Biryara Rêveberiya Xweser ya efwa ji bo girtiyên DAIŞ'ê yên ku karê çekdarî nekirine, bûye cihê nerazîbûna Êzîdiyên Cezîrê. Cabir Cendo ciwaneke Êzîdî rojnamevan e ji herêma Amûdê ye, dibêje ku hîn ti dadwerî pêk nehatiye. Çi sûceke ku DAIŞ'ê kiriye weke ku hemû endamên vê rêxistina terorîst bi xwe kirine. Lewma jî berdana va terorîstan ne di cî de ye. Lê em wek civaka Êzdî bi rastî metirsî kij me re yî ku evana derdikevin ku neketine merakizin ew sazînin tehîlî ku wan dîsa em bêjin dîsa têxin civakek nû mejiyê nû ji ber ku evana evana ê ku Êzidî tadel Êzidî kirin û êş û zerar gihaştin Êzidiya û keç û jinê Êzidiya firotin û hat ewana tenê eynî wê derkevin civakê. Evana dîsa hîn ew mejiyê em metirsî kij me re ku dîsa derkeve. Di tebaxa 2014 de rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê êrîşî Şengalê kir û di encam de bi sedhezaran Êzîdî koçber bûn û bi hezaran jin û zarok hatin revandin. Di şerê dawî yê DAIŞ'ê de li Baxozê di adara 2019 de bi hezaran malbatên DAIŞ'ê û çekdarên wan xwe radestî Hesedê kirin ku di girtîgeh û kampa Holê de hatine bicihkirin. Di nav wan malbatên DAIŞ'iya de bi dehan zarok û jinên Êzîdî jî hebûn. Cabir balê dikişîne ser vê yekê ku derxistina 25,000 malbatên DAIŞ'iyan ji kampa Holê dê derfeta vegera bi dehan zarokên Êzîdî ji dest bibe. Û em zanin jî ku zêdeyî 55 kesên Êzidî me ji holê derxistin yanî jin û keç. Fe em gava ku evana bê derxistin bê ku em bêjin lijnake ew tevlî Êzidiya be û li ser sekina wan û derxistina wan be em ditirsin bi rastî ew jî tirsek heye ku ew malbatê derkevin Êzidî jî bi wan re derkevin yanî çi zarok be çi keç be Êzidî di nav wan de ne mumkin e di nav wan re derkevin îca wê çaxê em hew karin wan rizgar jî bikin bi rastî. Li aliyekî din şopîner bawer dikin ku hîn li navçeyên Sûriyeyê bawermendên bi hişmendiya DAIŞ'ê û îdeolojiya wê ya tund hene. Li gorî siyasetmedarê Êzidî Silêman Derwîş got berdana malbat û girtiyên DAIŞ'ê dê hişmendiya DAIŞ'ê bi hêz bike. Yanî gerek berdan bi merc biya, merc çawa bi ya jî perwerde ya jî alîkî li xwe gir hebûna gevana ra ji vê ji vê zindanê hatin berdan lê di cîkî dibe cîkî wan kom bike cîkî tê de hereketê nekin tevgerê nekin û têkeliyê bi rêxistinê dubare nekin car û ne tevlî rêxistinê nebin. Çarenûsa bi dehan jin û zarokên Êzîdî yên revandî ku li kampa Holê ne hîn ne diyar e. Çalakvana Êzîdî Şermîn Şaxo dibêje ku malbatên çekdarên DAIŞ'î yên ku dê vegerin divabe di bin çavê komîteyeke taybet ya lêkolînên ji bo zarok û jinên Êzîdî jî hebûn. Ew jî şopandin kin car hebe û gerek komîtek çêbibe ji bo lîkonîkê bikin ew zarokên ku bi wan re ne bibînin ku ew zarok girêdayî ên xelkê zarokê Şingalê ne miletên Êzîdî û ew jî teslîmî meclisê ê Êzîdî ê herêma Cezîrê û bi heme herêmê din bibin. Li gorî Mesedê got, girtiyên hatine berdan yên ku di nava rêxistina terorîst de ne çekdar bûn û destê wan di kuştinê de tune bû. Lê tevî vê yekê Kurdên Sûriyeyê û bi taybetî Êzîdî ji vê biryarê pir dilgiran in. Zana Omer Dengê Amerîka, Amûdê.